Bozan Mihemed Seyid Ehmed ji gundê Celgê. Li kê derê dikeve ew ya gundê Celgê? Teqrîben 10 kîlometre bakurê Eyn Îsê. Tu niha li kê derê bûyî? Ez cem çetan girtî bûm. Hîro bû bîsir û bîsî heb ez hatime girtine. Sifteh birê min hat rakirin. Birê min hat rakirin sifteh pêş min de. Piştî sêriyan hat ez rakirim. Ez rakirim ey şûm ezab min kirin li min xistin yani ez kincek kirim tiştek min de nehiştin yani. Li kê derê te girtin? Li gundê Timamîh vê re dibêjin. Gundekî qulbeyî gundî me de. Li wê derê ezab me kirin. Wextê te girtin te li gund çi dikir yani? Wel tiştek nekir. Cotê xwe min dikir, karê xwe dikir, îşê xwe dikir bes. Wanî. Tu bi xwe çi karî dikî? Wel cot e, şixulê zîraetê dikim bes. Yani wexta wexta te girtin biro bûn şev bûn. Şev bûn şev hat em girtin. Saet çend bû teqrîben? Dûrê heft heşt wanî bû teqrîben. Çend kes bûn? Çar îsan bûn. Te zanibûn ê kê ne ê kija fasîlê ne? Ê ê 20 bûn fasîlê 20 em bêjin. Te ji wir birin kê derê? Ez birim çûme gundê hanî jor temamî vê re dibêjin. Li wê derê. Ez çûm berdî ku ezab min kirin tiştek min de nehiştin. Min birê xwe dûr re dî. Birayê xwe dî birayê min got pir li min xistin. Got çar saetin got ez jor de eliq kirim. Got tiştek min de nehiştin. Birayê te girtin birayê te li kê derê bû? Ew jî li mal rakirin gund rakirin herê. Birê min got tiştek min de nehiştin. Got çar saetin got karê ku îşî min nekirî got Google hiç ku ez yanî illa bêjim yanî bê min kirî yanî va kora yanî li min kirin yanî. O zilim birê min kirin birê min niha dest wan dê dana tirkan selme tirkan kirin. Nizan kê ji tu bibe niz. Emrê xwe 45 sal in. Çend zarî xwe hene? Teqrîben 8 zarî xwe hene. 8 zarî xwe hene erê. Ez birim kirime xurfekê sifteh sîlan û pînan hatine min. Yani ne digot ne digot serî ne digot çave hema lê dixist. Beyde ew kir bendek anî hatin jor da kirin. Vê re dê bilengo. Warga ez jor da anî destên paş min da girê dan rakirim bi jor eliq kirim. Got debinê tu çî? Em got wala ne tiştek im. Got na ele tu tiştekî ele bêje me re bêje ku te berd. Em got xeya ez asteyîş im. Borim got ez asteyîş im. Yani bes tu xwe ji wan xelas kî dixweste te got. Eywa wargo. Xwe ji bin dextê min got ez asteyîş im ku cikî dev ji min berre dan. Va kara min kir. Ew dûr e. O dûr e be'dî ku va ezaba min kir ez çûme cem birayê xwe min birayê xwe dî birayê min got walla zilm min kirin ew jî çar saetan wargo eliq kiribûn ji wir de bileng bûn. Çi tehmet wergirtin? Ew yo jî wargo ew kiribûn. Hat sifteh rakirin li wî xistin. Wargo cîranê me ji me hez nake yekî xibarî ser dabû. Yanî gotin vaya çi dike yanî bi çi tehmetê hat girtin? Wî hat rakirin bi zilmê hat girtin. Kok zilm bi zilm e walla. Tu tu tehmê tiştekî xwe bi karî xwe kesî re tune bû yanî. Te got wekî din meselem çi gotin ji we re dikirin? Gotin sual dikirin min hevalan din di hevalan din di hevalan din yanî birayê min kok ney di hevalan de yanî. Yani lêxistinê gore got ez hevalan dim. Û bi ser sebit kirim şande Tirkî. Wextê wan girtin wan birê kesek li wir hebû yani medenî wekî de kes wir hebû? Medenî tune nebû na. Hûn tenê li wê derê bûn? Erê em tenê li wir bûn erê. Birayê min şevekê min re ma û sibe de birin çûne wî. Ez tenî xelo re cem wan mam. Te got tu 20 royê di wir de bû. 20 royan erê. Di van 20 royan de yanî ji tu bi we re teamul dikirin, xwarin yanî çi gotin Yani dûm dûm zilm me dikirin. Zilm dikirin, li me dixistin, yani ew dikirin, yani îhane dikirin. Av xwarin didan we? Kêm didan me, na pir nedan me. Wextê ku te birin cihekî din, wê derê çend kes li wir hebûn? Çavê we girtî bû, vekirî bû? Çavê me digirtin, me kes nedidî. Em dikirine xurfeke tenê, kes me nedidî. Esa dengê wan dengê wana nedihatin ez çi bi hev re digotin? Tirk şeve gel cem wan, Tirkan hatine cem wana. Ê Tirk hatine cem wan, hev re şûr dikirin, Tirkî şûr dikirin, min tiştek nedibîst. Ê Tirkan dihatine cem wan, bes min tiştek nedibîst. Mesela malê we, tiştê we, ê ciranê we? Malê me gî gî bû pergende, gî birin çûn, tiştek nehiştin. Heyanî malbatê min, malbata birayê min ew jî niha îsîrîn dest wan dane. Ew ji birine gundekî pêş me vê re dibê şerîa. Li wê derê dibê ne ne êsîr in bes êsîr in. Bin destî wan de ew jî êsîr in. Mala birê min û mala min e. Çend kes in malbata te? 17 îsan. Niha dest çeta de ne? Dest çetan de ne erê. Tu agahî din ser wan hene? Em bê nûlê. Tu melumat ser wan hene yanî? No wala melumat hena xeberê min ji wan tune ne no. Yanî kesê ku derdorê melumata No kes kesekî hena melumat nanî no. Erê hene şûnê destê min viragê çi tehîr bû 20 rone vê derê. Bi çi li te xistin? Va bên wanî ez girdan şûnê bên gî ew kir. Kerebe ben pir ezibûndim ez. Niha tişto yanî ji dest wan derketî yanî çi tarife te gihadî vir? Ez ber dam guhere. Gu ji bo va zorî em kê te berdine. Bes ez li mirinê qelibam. Yanî ez ber dam ez dîsa kê li mirinê xetê mirinê qelibam. Şeve reş bû ez li xetê herbê qelibandim. Yanî mire dîsa mirinê min dixwastin yanî. Wala sê çar hebe din jî xetif kiribin ê erebin ji ber ku xetif kiribin. Ewna bi çi tehmetê? Ew jî ber digot kar bi hevalan re kir bes dera ew kar nekin. Yanî pir milet hê wan girtî yanî. Niha malê me zarê min gî birin çûn tiştek nehiştin. Em heqê xwe dixwazin. Em hal dikin kesek me re misaede bike, malbetê me xelas ke, malê me, erdê me gî bûne talanî gî birin çûn. Erdogan hat ala ses ke ew bike yani zilm me kir. Yani berê digot teala medeniyan medeniyan pir zilm medeniyan kir yani. Aha berê ku va şera çê bibe wadê mantiqî giştûne be yani. Wadê berî vî şerî sedî sed bû îşî mendîqê rind bû îşî mendîqê. Pir baş bû. Niha em bêjin di alî madî de yanî ku tu hesab bikî çi qasî xesar gihîşte we? Xesarê 23 4 milyonan gihîşte me. Malê min malê birê min 24 milyon bes va em bê xenca erdan xenca gî. Hesin û ew me xuratê me cê. Dûrî 24 milyon pere Sûrî gî xesarê me niha tê dewa tê de Sifte ez hemamekê de bûm, kirime hemamekê. Dorê çarderê hema sêzderê hemamê de dûra ez birim çûm kirime xurfeke qandî vê teqrîben. Xurfeke qandî vî gî tije şeld bû ci bûn. Yani ez tê de cî min bet çêkirin û ez kirmekî. Yani nûlê îsîrin ez cem wan girtî bûm ez. Mesela çi xwarin ji we re dianîn? Xwarin biskewîtek de hûn çelkirina me war got bes hûn ti xwarinê ew tune bû. Şiklê wan wana çi xwe dikir? Şiklê wan çi tonî bû? Te dîtin? Şiklê wan nû li cilê DAIŞ xwe dikirin. Wergo xwe dikirin. Yan şiklî DAIŞ de bûn em bê. Şiklî çetan de.